Hunermend Canyar Kobanê ji bajarê Kobanê yê Kurdistana Sûriyê ye. Tevî jiyana penaberiyê ku niha li Almanya dimîne, lê kariye klîpekê amade bike. Di demên nêzîk de wê ew klîp bê weşandin. Klîpa hunermend Canyar Kobanê bi navnîşana Aviyarê ye ku behsa evîniyê dike. Ji ber ku evînî sînorê dewlet û penaberiyê derbas kiriye û mirov li ku ve bijî her evîndar e. Dipirsim. Çi ji vê xewnê ditirsim. Çiqas bîriya te dikim. Mixabin te nas nakim. Çiqas bîriya te. Piştî şeş salan ji dûrketina min ji strana Evînê, ez vedigerim straneke nû çêdikim bi navê Aviyarê ji gotinê mamoste Can Bapîr ji awazê min in. Derhêneriya mamoste Cengo Şerîf. Hêvîdar im cihê xwe dilê we de bibînê. Were were aviyarê Bejna te ji buharê. Klîp ji derhîneya derhînerê behremend Cengo Şerîf e ku ji arkê re behsa çîroka wê klîpê dike. Hunermend Canyar min re deng kir û strana xwe ji min re bi rê kir. Piştî wê em bi hev re riştin û me sînaryo wê danî. Çîroka sînaryo xortekî evîndar e ji keşkekê ji xeyalê xwe ji ramanê xwe hez dike û tûm li hêvê ye ka rojekê wê were. Bi rastî astengê her derhênerek dibîne berî her tiştî sponserî ye, her ew tenê ye ne di klîpê kurdî û ne filmê kurdî de gelek kêm e. Wî yê dîn Cî ye, cî jîngeha Ewropa ne wek jîngeha Kurdistanê ye. Location zehmet e heta merî karibe bibîne. Lê hema ne gelek astengî bû çimkî ew ya ne klîpê yekê bîne yê hunermend Canyar ez derhênerê wê me. Gelek me bi hev re kar kirî û ez dûm dibêm yanî Canyar heger ku tu ne hunermend bayî tu yê bibayî lîstekvanekî hêja. Piştî ku me sînaryo danî ez li gel kemîrevanê hêja Alan Huseyîn ew jî li Viyana dimîne ez pê re axifîm têlefonê û min sînaryo jê re birê kir. Piştî wê me çû li wê derê teswîr kir û em vegeriyan li Almanya li cem monîtêr Suhêl Hacî wî jî montaj kir û reng avêtin ser. Di dawê de ez spasiya her kesekî ku destê wî di vî karî de hebû û alîkariya me kir ku va kara bigihê temaşevanan. Dîmenên wê klîpê li tax û qadeyên Ewropa yên ciwan û li ser deryayê hatine kişandin ku bi xwe nîşanekê dide ku tevî penaberiyê lê hunermendên Rojavayê Kurdistanê di hunera xwe ya ciwan de berdewam in. Nalîn Hesen. Ar. Deniz.